Dehevdîtina Dawiya li gel Öcalan de birê wî Mehmet Öcalan qala malbateke Hîlwanê ku çawa li mala xwe bi Tirkî xeber didin kiriye. Öcalan gotiye ger Kurd bi Kurdî xeber nedin ev pir bi xeter e. Rojeva wan vê rojê êdî bûye Kurdî. Ka em mêzekin Mehmet Öcalan çawa qala vê meseleyê û çawa qala Kurdî dike îro em çend deqeyên xwe ji bo Kurdî bidin Mehmet Öcalan kerem bike. Pêşniyara vekir em sibada çûn balafirka dangiyê var û nêzgahê var û balafirka Roye teyara me reviya. Me revandid da em wextê re negîştinê wan jî tabî gerek çego û dereng hatine. Neyse ma heşt û nîva yani va mesela bingaya we de ê me serok ra gotî. Hevalê me hatî me her hal şofêrê me ekî bi arawa em dike biçûne ji Hîlwanê bû. Em çûne Hîlwanê malekê îsan lê pir bûn yani mamosteyê bûn, zarokê bûn, jin hebûn, qîzê bûn. Îne bike du saeta li wê malê bûn, min çav xwe re kir kî maleka demokrat bû jî bedel jî dabûn. Zarokê wan ê çelrokî de galê wan e hetanî heftê salî kelimeke bi Kurdî nepeyviyan. Va pir giraniya me hat. Ez texmîn dikim eğer li Hîlwanê va tiştayî hese di malê Kurda da û tevayê Kurda li qarşî sîsteme demokratîk divê em kültür, ziman, demokratîk mücadele didine li Diyarbekirê jî, li Riha jî, li Heyntab jî, li Mêrdînê jî belkî pir jî li va derê me dîçî malê xwe da bi zarokê xwe re yani têne partiyê belkî li vê derê serokê partiyê me jî li vê derê ne bi zarokê xwe re bi Kurdî napeyvîne. Min vaya dî pir li giraniya me hat gündema ma îmra ladasiyê ez texmîn dikim li ser vê meşiya. Rastî bixwazî bine li vê derê hûn xebatkarê televîzyonanin ez texmîn dikim me belkî son tariyê kelimeyekê bi Kurdî bi hev re napeyvîne. Va tişt serok vê qebûl nakiye me va tişta pê ra got asla gwaz qebûl nakime got. Hûn tiştî dikin yani tevkiya mezin ji me re û ji min re û va tiştî hûn dibên û tiştî dikin neqebûl kirin got. Eğer hûna dikin ese hûn tiştekî bikin jî tune yani. Eğer milletekî sîstemeke bedelê pir mezin dan mesela Kurda bedelê pir mezin hatine dayîn eğer nazarkê Kurda bi Kurdî nizanine eğer Kurd bi hev re bi Kurdî napeyvîne va tiştekî pir xeter e û neqebûl kirin. Va gotinê seroka doyê me hema me bi vana pê re gotin. Îna bike qebûl nekir pir tevkîlî û li qarşiya va gotinê me eleştiriya tewra mezin ji min re û ea mina tewra mezin jî ji Kurdê ma ji derve yani kanin yani qismen yani em nal qarşî zimanan em nal qarşî kulturanin hema rast e sîstem divê eske te ji ortê rakme ê te ji ortê rake çê zimanê te kulturê te teva qadan se datan tu qediyê tu tiştekî bikî tune yani îna bike min naxwast kî va tişta bim û civînê qaçe dikin serokê Kurda hereketa Kurdî meşandî didin qey tu divê son xwarine ji dewletê re sözleşme çêkirine gotiye em Kurdî napeyvin em ê her tiştî xwe bi Tirkî bikine. Vî awî yani serok tevkiyê pir mezin dan belkî mijara ma tewra mezin ziman û kultur bû.